Bi navê Xwedayê dilovan. Xwişk û birayên delal, temaşevanên qedirbilind, hûn dizanin demekî pêş da min li ser rehmetî Resoyê dengbêj vîdeokê amade kiribû. Gelek kesana ji min pirsin dibên heyra tu mela ye tu çima te di warê dînî da vîdeo çênekî parve nakî? Bi rastî li alema İslamê dinêrî tu bi milyona alim û ê bi xwe alim dizanin hene. İnternetê de ji xwe her kes alim e, êdî hewcetî bê qeydê min namînin. Tenê hûn dizanin li ser tiştê kulturî dixwazim bisekirim, îşê siyasî jî pir pê re meşgul ninim. Tek tûk tiştê ku fayda me tê de hebe belkî carna tiliya xwe bidim ser. Resul Rehmetî min behs kiribû min piştî melatiya xwe dî lê Şakiroyê Rehmetî dema ez zaro bûm, bi zarokî min dî tibû wakî şeş heft ya jî heyt salî bûm. Sal baş nayê bîra min sala 1967 bû qasî tê bîra min yanî dibe 8 be jî. Pismamekî me ji dûr apê Mahmûdê Hecî Hemzo kurapekî min Hecî Sulhedînê rehmetî xwe li rehma xwe li wan kir her siya jî. Ji Hecî Hecî Sulhedîn ji Hecê Teyîbekî anîbû. Hecî Mahmûdê Hemzo jî Şakir girtibû hanî hatibû mala me oda kîna gelekî mezin hebû ji bona qebîla me û misafir û gundiyan. Hanîbû wê derê li wê derê kilam digot. Min Şakiro wê çaxê dît. Di beriya wê de İsa û Bişar bi her pismamê min hebûn, her du jî mirin xwe rehma xwe li mirî wek li wan ji wan kilam digot. Canan dihatin mala me re dişin odê de zara heta berdan hevî heta sê wan kilam digotinê. Lê îja Şakiro an dengbêjî herêmê ji hevdû pir pir cuda bûn. Yani cihê ku Şakiro li wir ba dengbêja rehet rehet destê xwe neda ber wê xwe kilam nedigotin. Şakir navê wî Şakir Deniz e, ez bawerim senakarekî Tirka heye bi navê Özcan Deniz birazî wî yani Şakir apê wî heqîqî rastî ye. Sala 1900 û sala 1959 da bi malbatî sirgûnê Edenê bûne heta li 1966 da zivirine hatine ku zivirine hatine Mûşê. Şakir çend hev leqebî wî hene bi navê Şakirê Bediye, Şakirê Mezin ji xel dibêje lê leqeba wî ya a herî zêde ku xel nas dike jê re kewê rabat dibêjin. Şakir Şahê dengbêja dibêjin jê re. Bi xwe jî digot ez şagirtê Resoyê Gopala min Resoyê Rehmetî yanî cem Reso fêrî kilama bûye. Piştî 1996 da Şakir mala xwe tîne tê Mûşê, du sal Mûşê dimîne, dû re jî diçe Qereyazî. Ji xwe dengbêje wî ya li Serhedê nasîna wî zêdetir li ser Qereyazî bû. Bo wî jî ku dibêjin Şakir, dibêjin Şakirê Qereyazî. Lê di heqîqeta xwe de ez bawerim girêdayê bi berê mala wan li Agiriyê wê, yani esas koka xwe li Agiriyê bû. Belê Şakir van salê dawînê lê zêde kelam nedigot, extiyar jî bû. Mala xwe bar kirin çû ku çûn İzmirê. Çûn İzmirê bi ekonomî gelekî feqîr bûn. Bi ekonomî gelekî feqîr bûn. İnsanê dengbêj ancak bi stranê xwe bi hunerê re meşgul dibin. Ê karek din jî nikarin bikin. Berê stran digotin xelkê alîkarî dikir jê re. Piştî ku stran negotin kesî jê re alîkarî jî nekir. Ew jî kêmaskî ne Kurdayê. Em li dengbêjê xwe xwedî dernakevin, li hunermendê xwe xwedî dernakevin, li alimên xwe zanyarê xwe xwedî dernakevin. Em çav bidin alimekî biyanî em destê xwe li ber pev dixin, em çav bidin alimekî xwe yê serdarjê alimtir jî em pênc qurşê xwe pê nabin. Her wisa hunermend û dengbêjî me jî wisa gere meriv bi şavekî din dengbêja binêrin. Dengbêja bi esran yani bi deh salan jî na bi esran kültüra me, çanda me anîne heta nîro dîroka me bi kilamkî gihandine me û dizanin ku bi Kurdî nivîsandin û xwendin demekî dirêj û qedexe bûn. Yani bi her awayî em deyndarin ji dengbêjê xwe re. Belê Şakir wextê nexweş dikevin, wextê nexweş dikeve û wê nexweşiya xwe jî dimire hezar rehmet li gora wî be. Rojnamevanekî bi navê Rehmî Rehmî Batî Rehmî Batirê wele bi navê Rehmî rojnamevanek tê wê derê dixwazin pê re reportajekê peyvînekî bikin li ser çand û kultur û li ser jiyana wî Şakir red dike. Divê ez naxwazim hevpeyvîn yanî reportaj divê ez naxwazim reportaj bikim di wî warê de tiştekî xeber bidim ez ji Kurdan pir xeyîdî me. Ji Kurdan pir xeyîdî me divê Aşiq Veyselekî Tirka hebû hêkelê wî çêkirin bi dinyayê da nasînê me ew xwesta sal xizmet ji çand û kultura vî miletî re kir miletê Kurd îro pişta xwe daye min destê xwe dirêjî min nake. Mixabin em li tu tiştekî xwe xweyî dernakevin li tu tiştekî xwe ne li şêxê xwe wekî Şêx Seîd ne li dengbêjê xwe ne li lîderên xwe ne li mezinên xwe yanî di vî warî de nuqsaniya me pir heye ez hêvîdar im ku xortê me yê Kurdan ji vir şûnda êdî vî exlaqê hanê terk bikin li her qîmetên xwe bibin xwedî. Rojnamevanên xwe, siyasetmedarên xwe, rewşenbîrên xwe, qelemşorên xwe, melayên xwe, çi bêjim yanî helbestvanên xwe, dengbêjên xwe ku niha pêda pêda wayê ez dibînim ku êdî ciwanên me jî gelekî êdî stranên klasîk dibêjin caran di înternetê de jî rastî wan tê me. Ez bi ya jî gelek dilxweş dibim heta dim xwezila dengê min xweş bû ez ciwan bûma ez jî biketima nava min bikara du stranên kurdî bigotan. Va xizmetekê ji kultura me re ye. Hûn bizanibin milet miletê dinyayê temamê wan bi zimanê xwe bi hev heye. Wextê zimanê me va tune be hebûna me baş tune ye. Hêvîdar im vê vîdeoyan de jî faydekî bigihîje gencê ve ciwanên me. Bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.